Temaşevanên hêja mirov destê xwe deyne ser wicdana xwe rast biaxife. Mazlûm Ebdî ne tenê fermandarê giştî yê HSD'ê ye. Ne tenê general e. Li ku be jî cihê xwe dadigire bi rastî ew peyaya. Di şer de hem şervan hem jî general e. Dema ku pêwîst bike jî dîplomat e. Weke ku me li Konferansa Asayîşê ya Munchenê dît. Di nava xelkê de jî kesekî nefs biçûk e bi rastî. Bi zarokan re zarok e, bi ciwanan re ciwan e, bi mezinan re jî mezin e. Di rojên gelekî teng û dijwar de binêrin ji xwe re serkêşiya Rojavayê Kurdistanê kiriye. Dema ku li Şamê ji wî hate xwestin Rojava teslîm bike, teslîm nekir. Destê xwe li ser maseyê xist û got, Vaye vedigerim nava gelê xwe, em ê şer bikin û tu caran gelê xwe û Rojavayê Kurdistanê teslîm nakin. Wiha jî kir û teslîm nekir. Bi milyonan Kurd li dora xwe kom kirin. Li cem her Kurdekî jî ji xwe re hezkirinek çêkir. Em her du jî ji yek bajarî ne, ji Kobanê ne. Wî baş nas dikim. Hem li Kobanê, hem di dema zanîngehê de li Helebê, hem jî li Ewropa kesekî hêmin, aram, bi prensîp, ji binemaleke welatparêz, zana û xwendekar e. Hemû xelkê Kobanê dizanin. Meselen kurê Doktor Xelîl Ebdî ye. Yekemîn doktorê Kurd e li Kobanê. Hema ji min de bigirin, kesek nema ku li ser destê Doktor Xelîl Ebdî nehate dermankirin. Doktorekî hêja, niştimanperwer, bi zimanê Kurdî re mijûl, ji zimanê Kurdî hez dike, dinivîsîne, ji edebiyat û wêjeya Kurdî hez dike, heta niha jî li ser karê xwe ye, temenekî dirêj û siheteke xweş ji Doktor Xelîl Ebdî re dixwazim. Binêrin. General Mazlûm Ebdî çima min behs kir? Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk ji Almanya vegere Rojavayê Kurdistanê, kincên xwe yên serbazî dîsa li xwe kirin û çû Hesekê beşdarî civîna Meclisa Rûsipiyan bû. General Mazlûm got wê Kurd bi xwe herêma xwe îdare bikin. Wan herwiha eşkere kir ku wan li hev kiriye hêzên wan weke lîwayan di nava Wezareta Berevaniya Sûriyê de cih bigirin. Lê di warê destnîşankirina cîgirê Wezîrê Parastinê de got problem hene. Lê dîsa jî wê nûnerekî hêzên wan di nava wezaretê de hebe. Lê hîn nehatiye ragihandin û negot ka ew nûner wê kî be. Dibêje Divê hemû şervanên ku li dijî DAIŞ'ê şer kirine, li herêmê li dijî êrişên Tirkiyeyê herêm parastine, birîndar bûne, hevalên wan şehîd bûne, wê hebûna wan were parastin û wê sûdê ji pisporiya wan li dijî terorê wergirin. Ebdî diyar kir ku hemû şervan tevî fermandaran wê di sîstema nû de jî cih bigirin. Mezlûm Ebdî got, Şaşiyên wan çêbûn, encamên wan şaşiyan jî gelekî xerab bûn. Divê ders ji wan şaşiyan werin girtin. Tevî şaşiyên ku derketine jî nabe mirov bêhêvî be. Dibêje divê ew li pêşiya xwe binêrin û li ser nexşerêyeke zelal bimeşin. انا كتشكيل عليا 100 سنه مكونات المنطقه متعايشه مع بعض. Min ji destpêkê ve tekez kir divê hemû pêkhate bi awayekî aştiyane bi hev re bijîn. Parêzgeha Hesekê ya Kurd, Ereb, Siryan û Aşûr e. Berê jî rejîma Be'sê piştre jî DAIŞ'ê hewl dan pêkhateyan dijî hev bi kar bînin. Lê ew siyaset bi ser neket. Hinek kes hene dixwazin tevliheviyê di navbera pêkhateyan de çêbikin. Ev kes di nava hemû pêkhateyan de hene. Şaşîtiyeke mezin e em pêkhateyekê yan gelekî bi xwe bi tevliheviyê tometbar bikin. Hinek aliyên derve dixwazin tevliheviyê dijî pêkvejiyana aştiyane di navbera pêkhateyan de li Hesekê çêbikin. Lê em li Fermandariya Hesedê vê yekê red dikin û nahêlin pêkvejiyana aştiyane di navbera pêkhateyan de têk biçe. Rûspiyên ku li gel Fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk Ebdî Civiyan ji Rûdawê re axifîn, gotin ew di qonaxeke hestiyar, hesas re derbas dibin û pêwîst e dawî li şerê medyayî were. Kerayetê pir kes cê razî tune û bi taybet çi ol çi bawerî heye destê vê gotarê nake. Ji binî de yek me dicivîne ew gotina xweş wek pêxemberê me dibêje el kelimetu teyyibe sedeqe. Gotina xweş gava li cem me hebe, me re bêje ya me re bêdeng be di van qonaxa de. Bi rastî wek ev pêvajoya an em tê derbas bi nazik û hesas e. Em dibînin li her deverê bûyî mijara gotinê. Yanî em jî wek Kurd, wek Kurdê Bakur Rojhilatî Sûrî çawa em cihê xwe di vê pêvajoyê de ev tiştê hesas em tê derbas dibin. Em jî em dibînin demja me bi hikûmeta Sûrî re bi awakî baş derbas dibe. Em jî wek hêza asayîşê ya hundirîn ji bo deverê Kurdî û quwatê me Quwat Sûriye Demokratî ya wek çar lîwa hatiye elankirin. Em çawa ji bo civînê wilo pêwîst in ge em xîtab li kerahiye vala derxin, ew kesê propaganda dixin ser meşrû'ê ana ge tê çêkirin, ew kesê ecindatê ji derve bi kar tînin, em dixwazin wan pîlana vala derxin. Em hêzê didin miletê xwe, em hêzê didin quwetê xwe, em hêzê didin Hêzê Rojavayî Kurdistan êge li ser piyanê bê navber 24 saetan bê navber ji bo parastina deverê Kurdî. هذا الاجتماع هو لقطع الطريق لدحض من يريد الخراب. Ev civîn bi armanca rêgirtina li kesên ku xirabiyê û fitneyan çêdikin û gotara kîndariyê belav dikin. Dema ku civak, eşîr, Kurd û Ereb û Suryan bi hev re bin, ev peyamek e ku em dixwazin dawî li gotara kîndariyê bînin. Em gotinên nexweş ji Kurd û Ereban qebûl nakin. Em civakeke saxlem dixwazin. Her kes bi gotara General razî ne ku daxwaza rawestandina rijandina xwînê dike û em tekezî li ser proseya tevlîkirinê dikin. مرتاح لخطاب الجنرال بإيقاف الدماء ونؤكد على استمرار عملية الدمج. Berî hemû tiştî ez şukra Cenab Mesûdê Berzanî dikim û ez gelekî yanî teqsîr nekir bi miletê Kurd re. A di dua em dixwazin em banga xwe bişînin ji Mezlûm Ebdê re û ji qiyadatê me re û guh bidin va êsîrê me ê di nav lepê wa de ye. Em dixwazin ev êsîrê me wek îro te efû derxist ser va ê wa. Em dixwazin ê me jî bên berdan. Dayikê me jî ew jî li benda vî tiştî ne. Li benda cenazetan e, li benda êsîr in. Wezîrê Rewşa Awarte û Karesatan yê Sûrî Raîd Saleh serdana Hesekê kir û li gel parêzgar Nûreddîn Îsa civiya. Di civînê de behsa rewşa xizmetguzariyan û rewşa koçberan hate kirin. Ku hejmareke mezin ji koçberên Efrînê ji Reqa, Tebqa û cihên din niha li Hesekê bi taybetî li Qamişlo bi cî dibin. Vîvyan Fettah zanyariyên zêdetir di asrayfekê de dide. Îro Wezîrê Rewşa Awarte û Karîsetan yê Sûriyê Raed Salih bi Karwanekê re serdana bajarê Hesekê kir û derbasî cem parêzgarê Hesekê Nûredîn Îsa bû. Piştî civîneke ku zêdetir ji demjimêrekê dirêj kir, niha vegeriya derbasî navçeyên di bin kontrola hikûmeta Sûriyê bû. Temaşevanên hêja ev xala derbasbûnê xala dawî ya navçeyên di bin kontrola Asayîşa Rojavayê Kurdistanê de ye. Ji vir û pê ve ji xwe vir dibe xeta temas di navbera her du aliyan de. Ji vir û pê ve navçeyên Hikûmetê dest pê dibe li vir niha mewkibê Wezîrê Rewşa Awarte û Karîseta yê Sûriyê Raed Salih derbas bû vegeriya ber bi navçeyên di bin kontrola hikûmeta Sûriyê û ber bi Şamê ve bi rê ket. Ew ji bo gotûbêjkirina rewşa deverê hatibû li vir civîn encam da bi Nûridîn Îsa parêzgarê Hesekê re derbarê rewşa deverê û herwiha bi giştî derbarê rewşa deverê, rewşa xizmetguzarî, rewşa awarte û rewşa koçberan gotûbêja ku zêdetir ji demjimêrekê dirêj kir di navbera her du aliyan de Wezîrê Rewşa Awarte û Karîsetan yê Sûriyê û Parêzgarê Hesekê tê de ev mijarên cuda cuda hatin gotûbêjkirin û niha ber bi Roava yanî Raed Salih Wezîrê Rewşa Awarte yê Sûriyê derbasî yanî Xatirê xwe ji parêzgarê Hesekê xwest û derbasî navçeyên di bin kontrola hikûmeta Sûriyê li Holê bû. Li bajarê Kobanê, Kobaniya dorpêçkirî hejmareke zêde ji koçberan li ku dimînin? Li dibistana dimînin. Di rewşeke xerab de ne. Ji ber vê yekê jî Şagirt, mamoste nikarin biçin wan dibistanan. Ne dersan bistînin ne jî mamoste dersan bidin. Mamed Şêx Mihemed koçberekî 70 salî ye. Dibêje êşa wî ji bo şehîdan êşa wî ji êşa şexsekî zêdetir e. Li gorî Emîne Mistefa ku koçbereke din e. Neviyê wê ji ber sermayê nexweş ketiye. Dixwazin vegerine malên xwe. Ev nêzîkî mehekê ye ku Kobanê di bin dorpêçeke gelekî dijwar de ye. Alîkariyên ku digihên Kobanê jî hemû li ser hev belkî 40-50 kamyon gihîştibe Kobanê lê ew alîkarî eger tu bidî ber 200 hezar koçber têra tiştekî nake. Ev koçberên li Kobanî ne. Dibistanek li Kobanî ji xwe re kirine penageh. Mamed kesekî 70 salî ye û ji gundê Mizexenê koçber bûye. Mamed dibêje her çende ew bi xwe diêşe, lê êşa wî ya li ser keç û xortên ku di vê dema dawiyê de şehîd bûne zêdetir e. Yanî em çiqasa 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 tengayî bibînin, em tengayî me me em pê nêşin, em tengayî xwe nêşin, em tengayî miletê xwe dêşin. Em tengayî miletê xwe yî ku ku wî sere wî sere xwe danîn, zarê xwe sêwiman, keçik û xortê me sêwiman, em tengayî xwe wê em wê teng dibin. Em bi nanê xwe û bi tengbûnê xwe û cî xwe em teng nabin. Ez dixwe nasê xwe wanî me. Ez bi milet gî dêşê me. Neviyê Mamed jî nexweş e. Dapîra zarok dibêje, Neviyê min ji serma nexweş ketiye. Wed'ê kalî min kalî min nexweş e û qîskê min jî nexweş e. Û bîne gotî pir te'ban bû. Min zarê di gî kirine paşî bes vaya min kirin nêv betanî û kirin hemêza xwe. Û tu zanî cî me ral kê derê ne çelebî de em hatine viran. Qizik zêde te'ban bû û hîro dirine bereke vêrsin tixtor hatin derman dayê kê tişkê wed'ê xwe ral. Sîngê xwe kilît bû û haşa nav diçû û vedireşî. Êvarê ku radiket serma re lê qe em nêv berfê de bûn kurê min. Nêzîkî mehekê ye ku Kobanî dorpêç kiriye. Her çende alîkarî derbas dibin lê têra wê hejmara zêde ya koçberan nake ku niha zêdetirî 200 hezar kes li wî bajarî koçber in.